Kî feqîr e? Carekê kesekê zengîn kurê xwe yê biçîk bire gundî û bû çend rojekên kêm mane li wêrê. Ewî kesî diviya kurê xwe fêr biket û nîşa bidet ku hindek kes çend feqîr in û çawa jiyana xwe dibene serî û halê hindek kesa yê çawa ye. Piştî rojên xwe li wêrê borandîn û demê zivrîne ve bi rêkê ve wî kesî gote kurê xwe. Ew geriyan defte ya çawa bû? Kurê wî got geleka xweş bû li defte. Bavê wî dîsa gotê tu çi fêr bûyî ji wî cihî? Kurê wî bersiv da got me bi tenê sayekî heyî wana çar hebûn û tijî giyanewerên dîtir. Me bi tenê mazbeheka heyî wana gelek rîbar û şelal hebûn. Em xwarinê dikirên û dixwin. Ew bi destê xwe xwarinê çêdikin û belaş dixwin. Me gulop û nîyonên heyîn, wana ronahî û roj û wana ronahiya roj û stêr û heyvan ya heyî. Me dîwarên qewiyên heyîn me diparêzin. Wana hevalên wefadarên heyîn wan diparêzin. Me televzyon û amîreyên heyîn em wextê xwe li gel diborînîn. Ew wextê xwe li gel xêzana xwe diborînin. Me dinyaya hey û em hejê dikeyn. Wan Xwedêyê hey û ew li dîv diçin. Bavê kurkî gelek bêdeng ma û hest bi hindek tiştan kir demê dîtî kurê wî wisa yê daxivît. Û paş li dimahiyê kurê wî got, Sipas bo te bav ku te ev rûkenî şa min dayî ku em çend feqîr în.